Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala ma en'am ve salatu vesselamu ala rasulihil ekrem ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ji hedîsa erbeîna Îmamê Newewî hedîsa şazdeha. Efwen hedîsa 15. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا. وك حرجار مليسا قال راوية حديثة بكن ما يلا جرى قال أبو هريرة كريه اللي بلش بوجو وانا ام بيجن إسلام بوان تهاتي ناف زلام ورينه لو إسلام لسروان جمر هاتيه meşandin hatiye gotin. Çuqas mere qala wan bike çawa got sona İslamê nayê û sona behskirina İslamê meselê wê xelas nabin. Ew jî ji ber di hundirê vê nûra İslamê di noq bûne, di nav de dabûne mere çuqas qala wan dike xelas nabin. Cîkî dina jî rohî mere qal nekiriye heye. Dîsa me qala wî bi hedîsekî İmam Buxarî em ê bînin ziman. Di hedîsa İmam Buxarî de menaqibkî Ebu Hureyre derbas dibe. Menaqib wî ev e. Rojê ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dipirse. Dibe ya Resulullah men es'adun nasi bişefa'atike yevmel qiyame. Dibe kî wê roja qiyametê kêfxweş bibe di nav însanat ê herî kêfxweş bibe kêfayî were bi şefaeta te kî ye? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibe ya Ebu Hureyre leqed zanentuke. Min zanîbû tu ye ha. Yani ego vê sualê ji min bipirsin min zanîbû tu ye. Yani min nav sahabê dema min ev qala hanê we diştexilî min zanîbû ego mesela şefaetê ewilî ji min bipirse wê ev ê yani wê bê sual derbas nebe divê cî hana de min zanîbû tu ye. Çima? Divê lîma elimtu min hirsike alel ilmî. Ji bo ez wê hirsa tenî, şewqa tenî, îştiyaqa tenî, xwestina tenî li ser ilmê ez pê zanim. Çawa min di vir de tiştek got min zanîbû tenê sualek bikira. İja peygamber jê cewaba wî di dibê kî be es'adun nas. Ev ya jî tê fehmê got peygamber sallallahu aleyhi ve sellem wesfî wî daye got çi ye hirsa wî li ser ilmê heye. Got ew îştiyaqa wî ew şewqa wî li ser ilmê peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jêr bûye şahidek. Belê. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا. Divê Pêxember gotî sallallahu aleyhi ve sellem kî îmanê bi Xwedê û bi roja axiretê bîne. Demekî vêya meselakî muhîm e. Yani ji ber ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem vêya dispêrê îmana şexsekî. Divê kî îmana wî bi Xwedê û bi roja axiretê hebe bira qe îca demekî mesela îmana bi Xwedê û îmana bi roja axiretê ye. Çi ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêje demekî ne tiştekî adî ye siradan e em bêjin. Tiştekî muhîm wê bêje. Tiştekî ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje tiştekî muhîm ji xwe. Divê felyekul xeyran ew liyasmut. Kî îmana wî, baweriya wî bi Xwedê û bi roja axiretê hebe bira qe ya xêrê bêje û bira qe ya sukûtê bike ya jî bira qe neştexile. Di vir de hedîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pir pir derzekî muhîm dide me. İmamê Newewî van hedîsana dema mere lê dinere got bi çi qas nezerekî kûr bi fikrekî kûr ji nav bi hezara hedîsa van neqandine. Mere naz dikê çima neqandine. Ji ber her hedîskî ji xwe lê dinere çawa qewaidekî İslamê dide mere. Got însanekî îmana wî bi Xwedê û bi roja axiretê hebe. Te dî hinek ji hin car dibe law dibe tu ji bo Xwedê kilo vî tiştî neke. Tu bi xatirê Xwedê kî wer nekî ya. Yani îngo mere rica dike ev jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hanî bêje bi xêrê bêjin ew wilo weka wê pir ne tiştekî wilo em bên tekîd e. Dema bêjin min e hûn xêrê bêjin baş e min ez ji we hez bikim. Belkî hinek xweşaş bikin. Radibe îşê dispêrê îmanê. Dibe îmana we bi Xwedê û bi roja axiretê hebe tiştê nexêr nebêjin ya. Tiştê yani îmana min e ez we dispêrim îmana we ha. Te dî hinek di peyva kurmancî dibe dibe law tu îmana xwe. Eyn pêxember eyn wer dibe ha. Dibe tu îmana xwe law. Yani tu îmana xwe nabêje min e tu îmana te bi Xwedê û bi roja axiretê hebe tiştê xêrê bêje. Çima? Ev yek tiştekî pir muhîm e. Çunkî mêrikê Müslüman gerek li zimanê xwe miqate be. Dediği hadis ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem heye. Dibê wê însanê ji bo zimanê xwe wê Rebbê Alemê wan li ser çavê wan bavê agir, wan bikubîne agir. Sehabî dibê ya Resûlullah ji bo ziman? Dibê ma wey manî ye wek merevê haşa xwedî li ser û dibê ma qey mane giş ziman e ha mane giş êgo çi tîne serê mere ziman e. Ki êgo mala mere xera dike ziman e. Ev jî êgo xêrê bêj û sikûtê bêj ji alî dinyayê jî wilo ye. Yekî got te dî zimanî wî nexweş bi mere naxwest pêr hevaltiyê bike, pêr sohbetê bike. Yanî cîrankî wînî file hebe ji xwe re li zimanî wînî xerabe biner misilman nabe. Yanî afatê wê hewqas pir in kî. A dina însan naxwaze li balê yekî ku zimanê wî nexweş be naxwaze li cem derdê xwe bêje. We hîç we tecrûbe kiriye? Gelek car hatî serê we ji meselê me hatî serê me. Jêkir bêjin mesela ê ê vî zemanî bên serê min dêşe. Wê bê serê te dêşe. Wê bê doh serê kî êşiya qansêr bûa. Wê bê mir. Wey Xwedê te nehişto hina. Ma te mêrik kir qansêr û te kuşt. Ê dina tu dibêje ya tu dibê zarok nuh çêbûyî wek hevê digirî. Dibê ez zanim çima digirî. Dibê zerikê yê du rowan dimînin dibê dimirin. Ma qey peyva baş devê te dernakeve la. A işte pêxember ha dibê tu bi xatirê îmana xwe ke. Tu bi xatirê îmana xwe ke tiştê xêr bêj, tiştê baş bêj, devê xwe ji başiyê re veke. A ev îşte go pêxember sallallahu aleyhi ve sellem go rica kirê gotî min e viya ev bira peyve we baş a ser vanê we rê. Him ji umûrê dîn re him ji umûrê dunyayê re. Mêrik di umûrê dunya dîn dijî wilo ye. Yek cê dipirse mesela hedîsa meşhûr heye. Didî go hinek sehabî ji hinka sehabî hevalê xwe fetwê dixwazin ew jî xelet didin wan. Çima mesele dibê ez ê dîn bişidînim. Lêra xêrê bê ji başiyê bê ji dixwaze ser wî bişidîne. En son hevalê wan yanî ê sehabî hevalê wan mesele dûdirêj e zirarê dibîne. Pêxember li wan nifir radike dibe ya ma çawa we we hevalê xwe kuşt. Mademî we nizanîbû we siwal bikira çima we çû fetwe dayê. Yanî got tu tişekî nebaş bêje ji hevalê xwe re tu rêyekî nebaş bi berxe di umurê dîn dijî. Filan kes filan tişt çawa yê tu were bike tu here cehennemê. A bona cehennemê li kesî nebir. Kesî bilêta wanî cehennemê nebir. Yanî tu nizanî bê nizanim. Ez xêrê zanim. Cîkê din a jî got em diviya di heyata pêxember dibînin çiqas jê aciz dibe. Dibê em çûn seferekê sehabî dibêjin em çûn herbê Xwedê min şaş neke herba Tebûkê îsê de dibê qey. Dibê em çûn herba Tebûkê dibê sehabîk li paş maye. Ka'b bîn Ka'b bîn Malik e belkî tê û sê heb wanê got damî wane. Dibê hinek tê çû tozek hat wilo zilamek wilo di nav tozê rû dihat. Dibê pêxember got înşallah got Ka'b bi. Dibê sehabîkî got ya Resûlallah na. Got Ka'b hîn got ji Tirkiyê xwe hez dikir li Medînê ma yanî ji wê qoltixa xwe hez dikir. Dibê pêxember wan pê aciz bû. Dibê sehabîkî dina derhal ferq kir. Got na ya Resûlallah we ma ne'lemu aleyhi illa xeyren. Got em sadece li ba wî başiyê zanin. Zilamekî baş em vê zanin. Ha ev. Yanî heqê birayê xwe yê Misliman dema tu bê kibirlî, pîs, çi yê wê çi feyde li te bibe? Yanî tê eferê wê bistîne. Wê dereceyê te bilind bibe. Na. We ma ne'lemu illa xeyren. We ma ne ev e. Uslûba Amerîkê Misliman ev e. Yek dibê serê min de jî wê basît e. Wê aniha rehet bibe înşellah. Pir hebî însan serê wan êşiya derhal rehet bûn. Yek dibê zarokê min nexweş e. Kuro ma zarokê me gişa nexweş e derhal rehet dibe. Rabbê alemê derhal şifayê wê wê bişîne. Filan kes min şevê di xewnik dît. Min di xew de min dît, ez ji te re bêjim min tişnî bi tirs dîtin, min wilo dît, min mirî dîtin, ev dîtin. Wî tişt pê nayê Rabbê alemê ew mirî sebebê wê bibe emrê te nî dirêj înşellah. Tê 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 ji însanê mirî re sedeqat ser ruhê wan bide wê ji te faydê bibînin. Ah! Mêrikê Misliman ev e wezîfa wî ev e. Werhasil mijar li ser viya pir pir dirêj e. Yanî pêxember pir li ser sekinî mijar li ser dirêj e got pêxember ew zimanê xweş ew zimanê got xêrê bêje. Heta rokê diya me Ayşe li cem pêxemberê me qala pîrekî dike. Pêxemberê me werê aciz dibe dibe ya Ayşe ev peyva te têketa behra wê ava behra bixeyranda. Ayşe Ayşe ya Resûlullah min çi got? Bê te qala pîrekekî bi nebaşî kir. Yanî nebaşiyê çi ye û tawê qala sifetkî wê kiriye em bêjin. Pêxember hew qas yanî nebêj. Tişekî ne baş di heqê birayê xwe nî Misliman de nebêj. Hew başiyê zanib. Ev çima? Elametê başiya şexsekî go başiyê zanibe. Ê go pir qala pîsiyê bikin çi li cem kê hebe wê dibêj. El ereb dibên çi dibê el dennu yendahu bîma fîhî. Ew dibê kûs ew den tiştê ku tê de çi tê de bi wê xwe dan dide bi wê bi wê difûre. Yanî ew mana wê ew ew çi li bakê heye ê mêrkê ku şev û roj şerê dibêje tu zanibe ew jî ehlê şerê ye. Yekî ez ji te re bêjim ku rojî nagire dibê îsal Qiziltepe kes rojî nagire ha. Ji ber ew nagire dixwaze ji xwe re hevala çêke. Êco bigire jî dibe elhemdulillah xel digirin. Êco nagire jî muheqeq uzrekî wan heye Rabbê alemê ji wan re qebûl bike. Belê. Ew liyesmut. Ve men kane yu'minu billahi. Dîsa pêxember dibê law hûn îmanê bi Xwedê û bi roja axiretê tînin. Felyukrim carehu. Bira qîmetê bide cîranê xwe. Vêya jî mijar li ser pir pir zaten ulema dibêjin dibê evê hedîsê hema hema bi tevekê îslamê xulase kiriye. Îkrama cîrana, exlaq diş ev e zaten. Tu tiştê xêrê bêjî, tu îkrama cîrana bikî asisî ya, ji mêvanê xwe re baş be. Hedîskî sehîh de pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje. Dibê Cibrîl sif ji min qala cîrana dikir. Ji min qala cîrana kir û kir û kir wesiyeta cîrana li min kir. Hindek mabû min gota cîran dibi warisê cîran. Hingê wilo wesiyeta cîrana û tembîha cîrana li min kir. A dina pêxember di hedîskî dina ji vê hedîsê daha bêtir tehdîdkî mezin e. Dibê Misliman kî ye? Êgo cîranî wî ji tehlîka wî, ji baweqî wî di emniyetê de be, di baweriyê de be. Cîranî wî zanibe ku ji malê her vêya tofanekî nayîne serê wî. A Misliman ew dibe. El muslimu men selime carehu min baweqîhi. Ve men kane yu'minu billahi vel yevmil axiri felyukrim dayfahu. Pêxember dîsa dibêje law kê îman bi Xwedê û bi roja axiretê anîbe? Êgo ev îmana hanê pêr hebe bira qe qîmetê bide mêvanê xwe. Qîmeta mêvana yek jê qîmeta mêvana ji mekarimê exlaqê ku pêxember ew temam kiriye. Yanî di beriyê de jî sallallahu aleyhi ve sellem berî were jî ev ya hebû. Heta nav ereba meşhûr bû. Dibê her şev mêvanê wan lazim e heba van ê mezinê qebîla dibê şevakî mêvanê wan tune ba ji kolê xwe digotin digo îşev kî ji min re mêvankî bîne ez wî azad bikim dibê ji kolê wan bi çola diketin û ser riya miriya xwe didan bendeyekî yek bidiyana digo ba min ji te re mêvankî anî digo wer seydiyê me xwediyê min li bende te ye wê nav bide te mêvanê jêr bidiyana ew azad dikirin. Ulema dibêjin dibê sebeba ku pêxember li wê Cezîretul Ereb hat şandinîn yek ji wan jî ku li wê mekanê hana qenciya îkrama mêvana hebû. Yanî ew jî wan mekarimê exlaq pir mekarimê exlaqî mesela cesaret pir aşirî hebû ez te re bêjim peyva derew eyb bû wekî dina hebû hebû yek ji wanê ku pêxember jî pir kêfa wî ji wê adetê wan re ji wê urfa wan re hatiye ku ji mêvanê xwe re pir pir qencî bikirana. Heta Do yekî mesele xwînkujê yekî bihata mala wî ez te bêjim heta do di mala wî de ba heyfa xwe jê hinetan yanî ew hey ew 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 nedikuşt tu zirar ew nedidaye heta do biça dervê bajêr em bêjin. Belê. Hedîsa Îmam Buxarî rîwayet kiriye, hedîsa pazdeha. Em werin hedîsa şazdeha hedîs dikin ne. Hedîsa şazdeha dîsa ji Ebu Hureyre rîwayet hatiye rîwayet kirin. Em ê dîsa bi menaqibkî Ebu Hureyre Xwedê Teala jê razî be em ê bêjin. Îmam Zehebî neqil dike di Musneda Îbnî Ebî Şeybe de ye. Divê Ebu Hureyre ji dinyayê aciz bû. Qey ser bêjim ew dönema wî nîwalitiyê jî û ew dönema wê şerê navbeyna misilmana jî dibê rokê goya Rabbî weka wê em bên ne nifir yanî wilo ji xwe re dua kir goya Rabbî got tu nehêle ne salek di ser min re here û ne du sal di ser min re here. Yanî di emrê min cihat sakê jî neçên du sala. Ez ez aciz bûm bes yanî weka wê dibê ji xwe re got Îmam Zehebî dibêje dibê salek bi ser neçû û wefat kir cîha Rebbê xwe. Bi zuhda xwe û bi dueyê xwe nî salih meşhûr bû yanî dueyê wî got meqbûl dibûn Ebû Hureyre zatikî werê bû. Wekî dina îwînî meşhûr di navbeyna sehabiya de bi çi meşhûr bû bi limêja şevê meşhûr bû. Xwedî xwe ta dibêje ya qumil leyle îlla qelîlen nisfehu ew inqus minhu. A divê ew ya Ebû Hureyre jî çawa pêxember viya tetbîq dikir Ebû Hureyre jî tetbîq dikir. Ji xwe tevî şev dikir sê qisim radiza û û radibûn li mêja şevê dikir. Belê. Divê enne reculen zilamek. Dema ev go zilamekî mere di hundirê hedîsê de hebe mere nas neke, zirara wê tune di ilmê hedîsê de. Yanî zilamekî ji pêxember pirsî, Bira tu wî nas neke. Goya em bên tu hedîsê zirarê nadê. Tu nabê ji va zilamekî ez wî nas nakim di hundirê hedîsê de heye. Ji ber ez wî nas nakim hedîs dibe daîf na. Dema di rîwayeta hedîsê de be hedîsê dike daîf. Di vir de zilamekî ji pêxemberê me sual dike. Ne di hundirê zincîrê de ye. Enne reculen qale li nebî sallallahu aleyhi ve sellem ewsînî. Zilamekî ji pêxember goya Resulullah wesiyetê li min bike. Ji ber ku sehabiya bi çavê bavê xwe, bi çavê birakî xwe nî mezin, bi çavê ruhniya çavê xwe li pêxemberê me dinêrîn sallallahu aleyhi we sellem, tevvekê bi halê xwe de dihatin ya Resulullah tawsiyakê bike, ya Resulullah nesihetkê bike. Ulema dibên ev zilamê hana ji zilamkî bîna wî teng bûye. Yanî xulqê wî teng bûye. Divê hatê cem pêxember gotê ya Resulullah wesiyetê li min bike. Hinek hatine cem pêxember mesela gotin ya Resulullah wesiyetê li min bike pêxember tiştekî nena ji wan re gotiye. Lê belê pêxember ji ber li gor halê zilama, li gor halê însana ji wan re tişt digotin. Ev jî rê me dide însankî ehlê ilmê mêrikê misliman goyekî amî hat jê tiştek pirsî lê dikeve li gorî halî wî. Yanî yekî ez ji te re bêjim îxtiyarek, feqîr, hatî cem te ji te tiştekî dipirse dibê ez ji bo dînê îslamê çi bikim? Ji wî îxtiyar re nebê ji bo dînê îslamê lazim e tu tiştekî ji te re bêjim tu tu sedeqa pir bide. Feqîro ma bi zorê xwe xwedî dike malî wî tune bê apê hecî ê te ji te re dermanê te tu zikir bike ew jê tê. Ê meseleyekî xortekî gênc hatî wilo xurt e ji bo îslamê çi bikim? Tiştekî ku pê tê kirin. Ji bo îslamê xizmetkî we rê bike, ji bo îslamê xizmetkî we rê bike. Gêncekî hîn zarokî dibê ji bo îslamê çi bikim bixwîn heyra. Tu sankî zekî ye ji bo îslamê tê bi zeka xwe faydê bidî îslamê. Yanî çi ji çi îslamê re dibe lazim mere wan têxe wê cihê hana. Di vir de jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li halê zilam nere dibê nexezib. Nego tevekî însan kî were cem te bê ka ji min re tiştekî bêj bê na nexezib. Çima pêxemberê me gotiye viya xelet e mere ji hedîsê fehm bike. Ya fehma xelet e. Di wir de ji wî li wî zilamî ew li bejn û bala wî dihat got pêxember jê re bigota. Û Quran jî wilo ye. Quran jî muayetê wê gişt li ser mewdûekê ne. Na, na, ne wilo ye ha. Pêxember jê re got ne nexezib. Zilam fereddede mîraren. Tê fehmê ku zilam pê weka wê iqna nebû. Ya Resul tiştî warê wa tiştî wa wesîtkî tam li min bike. Pêxember weka wê dermanê te ev e dîsa. Defalar ca sê cara dibê ya Resulullah tiştekî ji min re bêje, wesiyetkî li min bike, nesîhetkî li min bike, şîretekî li min bike. Pêxember her ku dibê ya Resulullah şîret pêxember dibêje sallallahu teala aleyhi ve sellem la texdeb dibê neqehere. Ê ulema dibêjin dibê neqeher ê ma meret qeherê. Ma destê min de yî. Dê ma tiştekî hebû û me neqeherî. Dibê ulema dibêjin yanî nêzî esbabê qehrê nebe. Ewan tiştê ku ji te re dibin sedema qehrê nêzî wan nebe. Tu zanî tu bi filan kes re biştexile û tê munaqeşê bike û tê biqehere. Nêzî filan kes nebe. Tu zanî tu ji pîreka xwe re vî tiştî bêje wê pîreka te cewaba te bide û tê biqehere û tê xebera bide. Na na xwe dest bi wî tiştî neke. Yanî tiştê ku te biqeherî ji xwe xwe nex nav. Dest pê neke, tev lê nebe zaten. Mana wê ev e. Yoxsa ew di fitrata me de ew ken e û qehr e û kêf e û û mehzûntî ye û vana di fitrata me de hene. Mana ê me gişa însana gişa de hene. Lê belê weke ji te re bejim neken. Yaw dê ez ê ciwan çawa jekî bi ken were gotin ez ê bikenim. Di fitrata me de heye. Ner cê got cê te bikenîne. Tiştê got te bikenîne nek. Yani çê ku heneka bikin nek ne ne ner cemekî were got te bikenîne. Ev jî wê mana hanê gola texde. Belê. Rawahul Buxarî İmam Buxarî hedîs riwayet kiriye. Em hatin hedîsa hevda bira ew jî bimîne derza sibehê înşallahu teala. Xwedayê Teala ji me we teva re bigerîn îstîfadelî van şîretê pêxember bigerîn ji wanê ku dibihîzin û bi şeklê herî xweşik pê emel dikin înşallah. Aqulu qewlî haza estagfirullah lî we lekum we lîsairil muslimîn.